Koma Aştı u Civaka Demokratik Demaku bire dikeve dimenen diruki ten kayıt kirin. Ligel hevalen xoyen rojnamavan Civan Tunç, Amara Harun, Deniz Gafur, Roger Westan u Nüjiyan İsyan geliyen amadekariyen gerila dişopinin kayıt diken. Tişta kule dimenan de teritin netenete belge kirin her vate his kirin jî. Leza vajber çiye? Leza ben şu bu aşitiye sarukatiye. Bu kadar sarukatiye. Kaptan. Serkeftin bu ve. Leza tane heri green bir heval ve nahad için heste ve çiney daviye. Ve Arabi suar bun. والله عدل باخو هستی میداوی کرم. دیگه جانی هر هیا اما مویزانن کو آزادی نای پارسا کرنی به بردل تیدس قسطنی دا مجازی می بردلی Tıçı da beci heval. Yani şevval jigoten rasi bir kere ki emek ki mazlum mangavaziye serfati jibo gerila bu tevger ekri emci karbon layık ve هول بدن li khadi der bikev ve de biji bu ama wala serkeftin Hem çijar serkeftin qazın raya ve kribe. Serkeftin be heval. serkeftin Ay ben de suar be. Ay ama tek şey. 2 dakika hemen iniyorum. İlkin beni çek Heval serkeftin be. Spansiyonlar Gelin diroki. Rast bu nasip yemek gelin direkt Yok arın gitsin ona istiyor ben geçemem. Heval tek şeyin. Bu arabayı suar bun hundıçın. Her davin çi bejij mera. والله سركبتنا تخازن جمرة وجوارة جبو هر كسي Serkeftin be heval. Heval onu çi bejin. Ulan ben sakit Heval arın. Serkeftin be heval. Heval adı bi. Neresi? Diva keli diroki de tüyü çiğ xadikri. Kodi melek de heyecan है melek de जी बेगुमान Hestiyari heye. hestiyari है tabii Çima? çünkü karşıma devlet Türkiye için ben ne diyarım bu ne kısa hestiyari है yani rastiye ki beguman bağırıyorum hatta dahi sarukati te ama karşıma hiç devlet Türkiye bro dilo kama mezat ki o mezat ki bro bir tereddüt can ki yani melek Hava şimdi red Kevin. Hesti ve çane. هستينا ام پر کیف خوشن برگو می دستر برتی خو خورد بکن ام دستر خصنا خو خورد بکن و ام خودی شهید دادر بکن بو جن پر هستیارن و ام پر ایدالینه ام وی پیواجوی بسر بخینم گر برتی خو Serkeftin be hava. Hava کیشم بچه پیشی hava red Kevin. Heyecan hava hesti ve çine. Muci hava. منم هر طرف Got ne gizmir beca az da Kevin hava. هر ایدال Serkeften etin ve mister bu kevim var. Serkeftin be hava. Serkeften yamaya. Serkeftin be hava. Serkeften var. Ama bu reberti antadayına. Çavderiyen ji Qandîlê gerîla çawa birê ketin rojnamavan Amed Dicle dibin vîn sernavê de çavderiya xwe yê li Qandîlê ve dibêje û ha dibêje. Em li Qandîlê ne ev çiya tenê coğrafyayekî nîne li her derê dîrok heye. Her kevir û dar bi nastameyên cuda têne naskirin lê bi yek zimanî daxive. Ez bi rojnamavan Ciwan Tunç, Amara Harun, Deniz Gafur, Roger Westan û Nûjiyan İsyan amadekariya gerîla dişopîn û qeyît dikin. Tişta ku em îro li vir dibînin dîrokeke û em çavdêriya wê dîrokê dikin. Amed Dicle dibêje sih gerilayên tevlî Koma Aştı û Civaka Demokratik bûne ji bo çekên xwe bişewitînin wê ji vî Geliyê derbikevin rê. Her yek jiwan bi salane gerîla ne û niha xwe ji bo meşeke cuda amade dikin. Gerîla beriya meşê kontrolên dawî dikin, kêxweşin û dîsîplîn tev digerin. Çûyîn heye lê xatirxwestin nîne. Ji ber ku ev gerîla ji şer venagerin her bi şêweyeke nû yê têkoşînê ve diçin. Qada nû ya têkoşînê jî siyaseta
ادی نچک فکر لسر ملانه گرلایک جن دبیجه ام به میسیونک دیروکی دمشن اف بریارداری رخستنبوی یا گله احمد دیجه دبیجه ج فرماندارین HPG Ahmet Malazgirt Seyit Xan Dersim koma ajdu civaka demokratik bire diken u dibêje ev ve guhestina pozisyoneke rexisteri liqadeke cudaye koma gerila bire dikeve her gava davi jin berbe Rabirduya peşeru jem birexistiniye u sibaha yazde tirmeli jori gunde surdaşe yanavçe dukan ya Süleymaniye emli peşa şkefta cesanene koma gerila da xuyanekta peşe gerila birreze çeken de deste xwede weke xwe peşandaneke bi berpirsiyariya rexistini dest tatinin kura şewate dema agir be metale çekan dikeve sekneke dramatik nişanladın u çekdani nejiveke jesteke sembolik nabinin. Gerleyn azadiye liber şikefta cesene sekna gel yalı peşperi diroke ragihandın. Ev iradeya liçayın Kurdistan'e taşe dikir edi zamanekedin bikartine u bersivedidin banga reberapo. Agireku iru liber şikefta casini peket riyasi ve rojanji roni dike. Serokkomartiya Iraqê got pengava gerîla pêşerojê ronî dike piştî ku koma gerîla ya sî kesî bi pêşengtê Efseroka KCK Besehozat li nêzî şikefta cesênê ya navçeya Dukanê ya Silêmaniyê bi îradeya xwe ya azad çekên xwe imha kirin Ofîsa Serokkomartiya Iraqê daxuyanêkda. Ofîsa Serokkomartiya Iraqê dibêje Serokatiya Iraqê bi germahî pêşwazî li pengava gerilayên PKK dike ku ji bo pêkhatina aştî û evlehiya ev gava dîrokî avêtiye. Merasima şewitandina çekan pengaveke dîrokî û ji bo dawî anîna şerê ku bi 10 salan e dewam dike giring e. Ev pengav siber rojan ronî dike derfetên aştî û bi hev re jiyanê li herêmê mîsoger dike. Dibe hemû aliyên şer xwe bispêrin ewlehî û aramiya li herêmê. Divê ev pêvajo duwarê qanûnî de were garantî kirin. Hevserken KCDK'ye Zübeyde, Zümrüt û Engin Sever tekidarî Bangarê Berapoya Aştî û Civaka Demokratîk Janefer Axivî. Di destpêkê de Zübeyde Zümrüt Axivî got min çavên xwe bi vê têkoşînê vekir. Kurdan ji neçarî rahiştin çekan. Divê demê de bihîstina dengê rêberapo dîtina wêneyê wî banga wî ya bi dengê xwe ji gel re kelecanek mezin afran. Gelek dewletên cîhanê piştgirî dan banga 27 Sibatê. Lê tenê bi daxuyaniyan piştgirî nebese. Eger cîhan bi taybetî Awropa divê mijarê de rola xwe bicîpîne mesele wê zû çareser bibe. Zübeyde Zümrüt herî dawî dibêje bi taybetî divê Almanya nêzîkatiya xwe ya polîtîk biguherîne. Divê PKK ji lîsteya qedexeyê were derxistin û siyaseta kirimlizekirina Kurdan terk bike. Engin Sever jî got dewleta Tirk endamê NATO'yê ye û bi welatên Awropayê re kar dike. Awropa û NATO dikarin bandorê li Tirkiye bikin pirsgirêka Kurd biriyên siyasî û demokratîk çareser bikin. Engin Sever Balkişan Ser hejmara Kurdan li Awropayê got divê Kurd li ser zemîneke demokratîk kar û xebatên xwe berfirehtir bikin gelin li Awropayê bikin nava liv û tevgerê de. Eger em gelin Awropayê bikin nava liv û tevgerê em ê dikaribin divî wateyê de serkeftinê bi dest bixin. Ji bo wê jî divê em bi hemû saziyên xwe bi rihê seferberiyê kar bikin. Bi pêşengtiya Dem Partî û DPP li gelek bajaran civînên Civaka Demokratîk hatine darxistin. Di civînên li bajarên Gever, Elî, Sêrt, Agirî, Riha, Şirnex û Colemergê hatine kirin de tekîdar pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de gel hate agahdar-kirin û pêşniyarên gelan hate guhdar-kirin. Di civînan de giringiya Aştîyê valekirina girtîgehan baweriya ji bo rêberapo û tevgera Kurd û mijara ku devlet jî divê gavên şember bavê ji hatin nîqaş kirin. Parlamenterê Dem Partiyê Newroz Uysal Aslan jî beşdarî civînên navçeya Şirnex, Emerköy, Taxa, Yefes, Acîzrê û gundê Karox û gundê Banihê ya Hezexê bû. Newroz Uysal daxaftinê kirin de got îro li cîhanê bi siyaseta ferskirina yekparez sistem nayê meşandin. Banga Aştî û Civaka Demokratîk ji bo tevayî gelan rizgariyeke. Di civînan de Banga Rêberapoya Aştî û Civaka Demokratîk hate xwendin û gel piştgiriya xwe ya ji bo pêvajiyê demokratîk anîn ziman.
Ciwan Simko got divê Tirkiye bi gavên şember bersiva Banga Rêber Apo bide. Sekretera Partiya Demokratîka Kurdistanê Sûriyeyê Ciwan Abdulkerim Simko Banga Rêber Apo weke banga dîrokî bi navkir û got ev Banga Rêber Apo ji bangên berê cuda ye. Ciwan Simko dibêje PKK herdem li şûna ve bi jêrka leşkerî çareseriyeke siyasî xwestiye û Rêber Abdullah Öcalan jî îro bi vê pengavê daxwaza xwe ya aştiyê nîşan dîde. Divê desthilatdarî û dewleta Tirkiye bersiva vê bangê bide û doza Kurd û mafên Kurdan di destûra bingehîn de mîsoger bike. Divê demil dest Rêber Apo û hemû girtiyên siyasî were berdan. Simko herî dawî dibêje bandora vê bangê wê bigîje her çar beşên Kurdistanê. Ez Banka Partiyên Kurdan dikim ku piştgirî bidin pengavê û ji bo bi destxistina mafên gelê Kurd berpirsyariya xwe pêk bînin. Şehîd tavîn têkoşîn heta nefesa xwe ya dawî bi sekineke Apoyî şer kir. Rojnamavan ve jîn Ararat di nivîsa ya îro de li ser têkoşîna gerilayê ji Astarê tavîn têkoşîn rawastiye û dibêje tavîn têkoşîn bi navê xwe Sibel Çelik ji Çewligê û li Almanyayê li nava malbateke welatparêz ji dayîk bûye û bi nirxên civaka xwe mezin bûye. Hîn di ciwantiya xwe de bi fikrên Rêber Apo nas kir û beşdar nava karên ciwanan bû. Piştre tevlî nava refên gerîla bû. Rojnamavan ve jîn Ararat wiha dewam dike. Piştî perwerdeya destpêkê gerîla tavîn têkoşîn di çarçoya perspektîv û paradigmaya Rêber Apo têkoşîn kir. Di demekekin de bû şervanek zane û bibiryar. Gerîla tavîn têkoşîn di xeta Kerkûk û Maxmûrê de li dijî çeteyên Daişê jî têkoşîn kir û weke şervaneke pêşeng ya yê ji Astarê derket pêş. Piştî têkbirina çeteyên Daişê weke pêşengeke ciwan û şervaneke Apoyî di nava şert û mercên herî giran de bi berpirsiyariyê dîrokî rabû. Piştre di nava Komîteya Nabendiya PKK de cih girt û derbasî qada Botanê bû û bi rêhevalên xwe re îmza avêtin bin serkeftinên destanî. Dewleta Tirka dagirker di 21 Çilya 2023 de li dijî çeperên gerîla dest bi operasyoneke berfireh kir. Artêşa Tirka dagirker sê rojan ji erd û ezmanan çeperên gerîla bombardman kir. Gerîla tavîn têkoşîn û Leyla Sorxîn sê rojan li dijî hêzên dagirkeriyên dewleta Tirk berxwedaneke dîrokî nîşandan û heta nefesa xwe ya dawî şer kirin û tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bûn. Lehrema Xweser a Katalonyayê li Bakurê Rûşlatê Spanyayê ji ber barana zêde lihîra bû. Li bajarokê Cibel Sê du kes ji ber rabûna çemê Foyixê wenda bûn. Tîmên agirkujiyê li qiraxa çem karê lêgerînê dikin. Ji ber barana zêde li Barcelonayê elektrîka nexweşxaneyeke qut bû û nekarî nexweşên nû qebûl bike. Li balafirgeha Barcelonayê balafireke ku diçû dewletên Yekbûyî Amerîkayê ji ber zibikê zirar li bavilê wê bû û neçar ma vegere. Raydaran ji bo herêmê alarma sordan û biriya telefonê peyamên hişyarkirinê jî gerreşandin. İsrailê derbasê qûneyê Tirkiye bû xelkê derayê jî li dijî vegera Daişê derket. Çavkanîn herêmî ragihandin ku du dewriyeyên İsrailê derbasî herêmên cuda yên gundên qûneyê Tirkiye bûne. Heman çavkaniyan got dewriyeya yekemîn ya İsrailê vê sibehî derbasê gundê Enciwanê bûne û Til el Ehmed welebaran kirine. Devriyeya duyemîn jî ber bi Elbedevê ve çû û bendeke kontrolê ya demkî danî. Du jî li gundên Berîqa û Bir Ercem ji sedema gulebaran hêzên İsrailê şewat derket û rûbarek fireh ji daristanê şewitî. Li bajarokê Tesîlê girêdayê darê jî li dijî vegera çeteyên beriyê yên Daişê xwe pêşandan hate kirin. Gel diyar kir ku ev hebûna çeteyên berê yên Daişê weke gefeke dibînin û gotin divê desthilatdariya demkiya Şamê van çeteyan li saziyên ewlehiyê bicih neke yên hatine bicihkirin jî tasfiye bike. Navên çavderiya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê jî ragihand ku di 24 saatên dawî de li herêmê dibin kontrola desthilatdariya demkiya Sûriyê de 16 kes ji ber sûcên yek kesî û taqîna mayînan hatine kuştin.
Hele bu danca mən 3 saat yazda peşkeş girin ana xatirə ödəm baş.